Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê niha ji Stenbûl Fuad Elîko endamê şanda danûstandinan ya opozisyona Sûriyeyê wê bi me re bê. Mamoste dem baş. Belê siba Kongreyê Jenêv sê tê lidarxistin opozisyona Sûriyeyê çi helwestê wê ne, çi kar dikê, çawa xwe berhev dikê? Belê, heta vê deqê jî biryar nehatî stendin bi taybetî ge em herin. Belê. Tiştê heye ew e ez bêm belkî îşev ew biryar bê stendin. Em li bende nama Serokê Netewî Ban Ki-moon bûn, hîna ew name nehatî. A de Mistura hat ji me re bersêv da, hinek bersêv em bi rengekî pozîtîv lê dinerin, weya gavek baş bû. Ez bêm belkî jana heya du sê saeta wê a Ban Ki-moon jî bê, wê biryarê bê stendin. Lê heger wext teng bûbe, mumkin e Cinêv du sê rûyê dijî bi şûn dikeve, li bende opozisyonê bimînin heta heziriya xwe bikin. Belê di bersiva de Mistura de çi xalên pozîtîv hebûn? Xalê pozîtîv nû biryara 2254 a Netewî Umem Mutehîda a girêdayî bi wek dibê hîsa dorpêçkirinê ser bajar ra veke û xwarin bigihê wan û memerrat wek dibê amin çê bibin bi erebî dibê rêkê aştî çê bibin gi derbas bibe xwarin. Ev her du xalana ku vaya ne ciyê guftûgoyê ye, vaya di rûniştina yekemîn de dibe evaya derbas be. Ev bi rastî gaveke pirek zelal bû. A di da no em tekîd dikin, em li ser biryara Cinêv yek û qerara 2118 a Heyetül Hukum bi Kamil Selahiyat, Divê çîk bibe, yanî guftûgo ew ê li ser guhertinek siyasî nû di Sûrî çê bibe, ne li ser islahek siyasî çê bibe. Evana her du nuqtana cihê pozîtîf bûn û em dibînin ew ê biryar nêzîk bê stendin di çûnê de, lê belkî hinekî bi şûn diket, ji ber vê yekê pirsiyan heye ku du sê riya Cinêv bi şûn dikeve. Heya ge rikberî xwe amade bik û bigihê wê de. Belê mamoste Fuad. Belê eger bersiv ji Ban Ki-moon nehat opozisyona Sûriyeyê çi biryar daye bistînê ji bo siba? Ne ez ji te dibêjim biryar nehatî stendin. Tu ji min dixwazî biryarê tu biryar nehat stendin. Îro ê biryarê bê stendin. Ya em ê herin ya nerin. Bes dengê bilinbûnê ê çûnê bêtir in ji ê neçûnê. Zêdeyî vê hewê ew nikarim ji te re bêjim. Belê li ser beşdarbûna Kurdan di Cinêvê de Aldar Xelîl dibêje Fuad Elî ku nûnertiya Kurdan di Cinêvê de nake. Hûn çawa bersiva vê yekê didin? Walla belkî Aldar Xelîl rast dibêje. Ji xwe me em gelkî kêfxweş bûn girokê ji riya Aldar Xelîl gotiba ez partiyek im di ber Kurda di kar dikim. Ev omîda me bû. Heta îro divê em ê civaka dîmuqratîn û ê partiya dîmuqratînê gotina Kurdî derbas nedibû. Do min jî ew daxuyaniya wî dî gi dibêje gelê Kurd û gelê Kurd û em xwediyê gelê Kurd in. Ew dijê çêkirina dewleta Kurdîn û netewa Kurdîn û mafê Kurdîn û wilo dibêje. Encûmena Niştimanî Kurdî ew xwediyê Miletê Kurd e. Do di hilbijartinê de hat xuyakirin tevdî dexta gi kirin û tevî dema cewî a herî zehmet gem nikarî û bigihên gelek dera û tevî gelek herêm em nikarîbûn bigihênê me 625 000 deng di ser hîjdar anî yanî evaya wexta gi tu xweşkayî bihesibîni zêdeyî melyon û nîvekê yê wexta gi tu zaroka çî bike. Û wexta gi fersend heba me yê melyonek jî baniya. Aldar Xelîl bi devê reşaşê diştexile lê em bi devê gelê xwe diştexilin. Ev gotina wî lê vedigere û bi rastî jî em ê kêfxweş bin gi fi'len têxin programê xwe yî siyasî bi em partiyek in kar dikin ji bo gelê Kurd. Xwezî ev gotina wî tê keta programa PYD ew ê em ê bêtir razî bana û ew ê nêzîkbûn jî di navbêna me diçêdiba. Lê proja wan î Kurdî tune yê Belê mamoste Fuad. Milet bilîzin û wela filan temsîl nake ya na. Encûmena Niştimanî ew tenê temsîl dike û cîhan gişî vêya zane û ser vî asasî jî. Dawe dibe. Em. Belê, belê, Encûmena Niştîmaniya Kurd Kurdan temsîl dike, bibûre. Na. Mewqifê siyasî yê durist ew dihêle yek bişîne dû. Aldar Xelîl heya do digo ev pênc sal dibe divê em xeta siya ne. Em ne bi rikberiyê re ne, ne bi rejîmê re ne. Baş tu ne bi rikberiyê û ne bi rejîmê re ev guftûgo di nabêna xeta yekê û du da çêdibe. Di nabêna rejîmê û rikberiyê. Ciyê te li wê de çi ye? Tê bi kê rûnê? Ya du da em ê gelkî kêfxweş bana ev tiştê di rejîmê çavê xwe guhertiye û pê dextê li miletê Kurd dike xistine destê xwe û viya li vê de digirin û viya tiliya wî li vê de jê dikin û ê din wilo dextê dikin. Em ê me gelekî em ê kêfxweş banaya ji rejîmê re gotibana dibê tu di warê qanûnî de ev tiştê ketî nav destê min tu bide. Me yê pîrozbaya wî jî kiriba û me got me yê gotiba baş e, xeta te yê sisiya anha ciyê xwe girt, ê me jî va em di rikberiyê de ne, me tiştek zêde yê a te kir baş e, me nekir, em ê serê xwe ji Aldar Xelîl bitewîn. Lê sibê ew ê di di hundirê guftûgoyê de li ser masê rejîmê bê pirsgirêka kurdî li cem min tune yê. Wek di îlam dibêje, wek Bişar Esed got muwatinê kurd in dîfaê li ber welatê xwe dikin, wek Zu'bî got û ceme pirsgirêka kurdî tune yê, kurd ji xwe dîfaê li ber herêma xwe dikin ne zêde. Xwezî Aldar berê xwe bide wan kesê gi dibê pirsgirêka kurdî tune ye. Eleleqe rikberî dibê pirsgirêka kurdî heye û en kesê xwediyê wê pirsgirêkê ye. Û em sibê herin Cinêfê pirsgirêka kurdî Bibûre mamoste Fuad dema me gelekî nemaye. Cinêfê namîne. Pirsa min pirsa min ya dawî ji te re win wek siba kongir dest pê dike heger opozisyona Sûriyeyê beşdar bû win weke win xwe dibînin nûnerên Kurda di Cinêvê de we çi amade kiriye ji bo Kurdan û nê daxwaza çi bikin ji bilî wan îmzeyên ku we dane hev. Belê, min ê ev jî gotibaya, ji dêvla Aldar Xelîl derri Mosko ê din û van dewleta xwe davê wan rê li cem Enkeseyê li Qamişloyê. Lê vegerra Dihok, Hewlêrê pêk bîne, pêşmerge bê, ew rexnê encûmen li wan dike, em ê bi yek şand herin Cinêfê, kê me qebûl nekir bera me qebûl neke. Wê çaxê em li kesî napirsin. Fe. Divê ew lêvegerek siyasî çêkin. Wek du sal sê sal em ji wan diwên hûn xwe şaş dikin. A din li cem me Kurda li Cinêfê li tiştekî veşirtî tune yê. Du dîkomen di bêrîka me de nemê herimê. Yek jê dîkomenda ge me bi îtîlafê re îmze kiriye ser mafê miletê Kurd. Ya du da nerînek en kesê heye di rewşa Sûrî û di rewşa Kurdî de berî du meha amade kiriye, em ê wan her du dokumenta em ê li wê de rûnê ne em tenê ne, em hesiyê li wê dera mewcûd in, şanda komîta derve mewcûd e, sekreterê en kesê di baweriya min de ew ê jî bigihê me û ew ê gelek kesê me yî qanûnî jî ew ê hebin, ne du sê hebin em, em ê zêdeyî 15 heba Şanda ENKS'ê em ê li wê dera bin di warê şêwrê de û em ê bi hevdû re biryara xwe bistînin. Belê, nerîna we çi ye? Em dixwazin vê bizanibin. Mamoste, nerîna Encûmena Niştîmanî ya Kurd ya ku wê pêşkêş bike di Kongreyê Cenêv sê de çi ye? Nerîna Encûmena Kurdî em dibînin Sûriyek federal bi, ji miletê Sûrî gişî re ev nakokiyê çêbûne, ev cudabûnê çêbûne, ev bêhêviya nema kes kare silavê li hev bike, divê Sûriyek federal be. Di wê dera de jî li herêma Kurdî bi hevdû bê girêdan federaliyek pêk bê bi û bi kesê ê bi me re di wê herêma Kurdî de. Û ew ê bi vî rengî ev nerîna me be. Lê pêk nehat nerîna a me yî de tîlafê de ewaya divê pêk bê. Ew pêk nehat ciyê me li Cinêfê tune yî bêguma. Belê nexwe nerîna Encûmena Niştîmaniya Kurd Sûriyeyeke federal e. Gelek spas Fuad Elî ku ji Stenbûl endamê desteya danûstandinan yan jî şanda danûstandinan di opozisyona Sûriyeyê de gelek spas.